Çûna gencan li Herêma Kurdistanê bo dervey welatî bûye diyarde û rojane genc sinora dibirin we berev derve didene rê. Rêkxirawa Elen bo Demokrasîkirina Gencan konferansek li parêzgeha Duhokê encam da li ser egerên çûna gencan bo derve û rêkên çareseriyê. Ez bêjim em hemî dizanîn yanî eger çîna egerê di koçkirina gencan rêjeka zora gencan koç dikine cerveyê welatê erê eger çi ne? Egerê di koçkirina gencan ya diyar e di civakê me de bêkarî zor bûye her wesa delîvê dikarî nînin eger Bijîn tiştek nebîtin, ratibek nebîtin bo wana bihêt ku xwe û xêzanên xwe pê pê bijîn. Jiyaneka bijîn ya ya rêzgirtin, jiyaneka ya baş ya bextewar bijîn vî welatî de. Bo koçkirina gencan berpirsayetî dikevîte ser hikûmet û parlemanî ji egerên nebûna delîvên karî û azadiya raderbirînê. Xwe koçkirin li dîv carnama mafê mirovî mafê rewa yê her mirovekî ye. Bes li her demê dibîte diyarde hingê zenga me tirsê lê tête lêdan bû wî welatî ku ew welatê gencê tu yê an xelkê wê koçî ji derve dikin. Em wekû Parlemanê Kurdistanê bi taybet Lijna Peywendiyan û Revendê Kurdistanê me kombîneka taybet ser vî babetî kiriye. Û me daxwaza celseka taybet vî biwarî de kiriye û me hinde rasparde pêşkêşî serokatiya parlemanê kirîne. Ekîd hokar gelek in, hokarê darayiyê teyn siyasiyê teyn komelayetiyê teyn kesiyê teyn nebûna derfeta kariyê teyn. Li dî van hokara hemiya me raspardeyê berhev kirîn û me yê pêşkêşî serokatiya parlemanê kirîn înşallah di encamê xwe hebe. Eger em sekîne civakî û komelgehê Hemîga ku genç dînamoyê wî civakî ye. Eger eger genç nema di nav civakî de ez bawer im dê komalgehekê pîr peyda bîtin. Eger komalgehê pîr peyda bû bîtin egerê hindê meselen ev komal berev heloşandinê biçîtin. Bi nahiya aborî bîtin, çi bi nahiya siyasî bîtin, çi bi nahiya heger hat û sibehê cengek kete rîdanê eger genç nebîtin ev welata neşê bergiriyê ji xwe biketin û divêtin jî hikmet yanî pitir Piştevaniyê bo biketin, pitir karî peyda ketin, pitir rêkxweşker bîtin bo hindê ku ev gence mijîl biketin bi karekî ve neçite ji derveyê welatî. Koçkirina gencan civakî lawaz diket. Di neh mehên ev sala de li Herêma Kurdistanê 14,000 gencan koç kiriye dervey welatî û 27 kes jî heta nûke çarenivêsê wan nediyar e. Selam Balayî, Dengê Amerîka, Duhok.